Welatê Sûriyê di lîsteya welatên herî gendel da ya sala 2022 da hat. Rêxistina şefafiyetiya navdewletî, raportek derbarê welatên herî gendel li ser astê cîhanê belav kir û têda Sûriya welatên herî xerab bû. Li gorî rêxistina navborî, ku rêzbendiya welatên gendel ji 108 welatan pêk tê û Sûriya weke Sudan duhemîn welatê gendel e li ser asta cîhanê û welatê herî gendel Somal e. Li gorî tawanê li dijî rojnamevanan 263 tawan hatine encamdan. Her wiha Sûriyê yek ji welatên herî dîktator li ser asta cîhanê ye. Li gorî rêzbendiyê, Sûriye ya 18 di nava welatên Erebî de û ya 162 ne di nava welatên cîhanê de hat. Li gorî yekeniyên ekonomîstên bidadeçûn ku asta demokratiyê di sala 2010 de û ta niha gelekî paş ketiye ku demokratiyet bi tenê bi rêjeya 45 li ser sedî heye. Her wiha dewemîn sal e rêjeya azadiyê li Sûriyeya herî xerab e li gel her du welatên Siûdî û Lîbya û welatê Tûnis yekemîn e li ser asta welatên Erebî. Her wiha Sûriye ji welatê herî xerab di warê xizmetguzariyê de jî tê. Li gorî raportê ku Şama paytexta Sûriyê, paytexta herî xerab e di warê ewlehî û xizmetguzarî û roşenbiriyê de tê. Li gorî rêxistina aştiya cîhanî ku aştî li 92 welatan baş bûye û li 71 welatan jî ber bi xerabûnê ve diçe. Serbarî ku dema rejima Beas desalata Sûriyê wergirtiye û ta niha bi dehan komkujî hatine encamdan, çi dema Hafz Esedê bav be weke komkujiya Hemayê, çi jî di dema Beşar el Esed desalat wergirtiye û ta niha. Li gorî rêxistinên navdewletî, sal bi sal welatê Sûriyê di dema desalata Beas de her dem ji welatên herî xerab e li ser asta cîhanê û rikeberiyê li ser kursiya dawî dike.